خێزانەکە ئێزدیان ئەفرینەیە ji babûkalda xwedan rezên zeytûna bûn. Piştî penaber bûyîn ew ji karê xwe dûr nekeftin, li van rojan de mijûlî çinîna zeytûnan e. Gelek zehmet e, yani me gelek giran e. Em jî wextê pê dihesên mal milkê me şûn ma hiqas bav û pîrê me tê de teebîn heta ew erzaqna ji me re gandin hiqas sal da talî jî em gîşt çete û dijmina re bêrin. Yani hew erebid mal milkê me birinê ez wekê vî zarî çûktir bûm bin destê me şiqul dikirin. Dihatin zeytûnê me jê dikirin dihê ve sêv. Hîro jî wan xir tiştê me birin em hîro nezihîn tiştekî me nema. Yani me jî tewekkûla Xwedê xwe kiriye. İnşallah heqê me Xwedê ê jê bistîne. Dora 400-500 dar hebû. Tevê birayê min dora 3000-4000 darî me hebû. Raze di me hebûn êtirî, erde di me genim hebûn. Bi Xwedê gê çeta birin. Milkê me jî birin, malê di me jî birin, xir tiştî me birin. Mam Îso rondika dibarîne û sed fikir û raman di naxewî dana. Mirada wî careke dî vegere ser ax û rez û milkên xwe herçend li Kurdistanê ye lê cihê xweş her derekê şirîntir dibîne. Wextê berî cihê xwe em bêlin û bêne vêrê em çend mirteh bûn li malê xwe, li nav rizqê xwe, li nav milkê xwe, li nav zeytûnê xwe. Dibê şam şekir e welat şêrîntir e. Hev jî welatê me ye, vêrê jî welatê me ye, milletê me ye, zimanê me ye, koka me ye. Em mirtehin. Bes nebîna em li mala xwe bûna. Ez hin cara tê me vêrê mezreeyê mala wî ava wî jî darin li vêrê çandine. Em tên bêna me derdikeve. Bêna axê, bêna zeytûnê. Beriya 4 salan demê grûpên çekdar yên Tundra û Efrîn dagîr kirîn, zêdetirî nîv milyon Kurd derbeder bûn û bitir ji 25 gundên êzdiyan jî li wê deverê hatine çolkirin. Hemû ew gund û bi sedan rezên zeytûnan wan grûpên çekdar xwe bi ser dagirtin. Derman Beedilî, Kurdistan 24, Şêxan.